Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 98. Nivîskar Îmam en-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên delal, ve çend ders e me behsa hûvîdariyê li hemberî rehma Xwedê dikir, me behsa vê mijarê dikir. Em guhabî hedîsa 428ê. Hedîsa 428ê, Ve anil Bera ibni Azibin radiyallahu anhuma anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Berayê kurê Azib ji sehabiyê Pêxemberê Xwedê hatiye neqilkirin, Ew jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku Pêxember hûlî gotiye, El-Muslimu îza su'ile fil qebrî yeşhedu en la îlahe îllallah we enne Muhammeden Resûlullah. Misilman wextê ku êxistine qebrê de vêca sual jî kirine. Yanî Munker û Nekîr hatine li nêk û gotine îşte men dîn, ma dînûke û we ma we men nebiyûke we ma kitabûke we men îxwanûke ka me Rebbê te kî ye û pêxemberê te kî ye û kitaba te çi ye û birayên te kî ne, birayên te nî misilman in an te ji xwe re hin bira di çêkirine, filah, cihû, ev kafir ji xwe re kirine bira, dost û bira, ha wextê ku ev sual ji misilman re misilman re hate kirin, vêca cewaba xwe hûrî hûrî daye gotiye, La îlahe îllallah Muhammedun Rasulullah yanî yeşhedû en la îlahe îllallah we enne Muhammeden Rasulullah yê bîje mu'minê misilmanê îmana wî kamil yê bîje çi li qebrê de çawa cewaba xwe bide himberî suala men rabbuke Rabbê te kî ye yê bîje La îlahe îllallah Muhammedun Rasulullah wextê ev şehdebîn daye fezalike qewluhu teala Rabbul Alemîn li vê ayeta he de behsa vê noqtê dike behsa vê Hadîsê vê bûyerê dike, Çi gotiye Qurana Pîroz de Xweda Teala, Yuthabbitullahu-llezîne amenû bil-qewli-thabitî fil-heyati-dunya we fil-axire. Xweda Teala kesê îmananî, kesê bawermend yê sabit bike, yê wî naşamitîne fil-heyati bil-qewli-thabitî ser Iştexaliya ser peyva qet'î, ser peyva heq ya sabit û ya miheqeq çi ye? La îlahe îllallah Muhammedû Resûlullah e. Xwedê mirovê mu'min ser vê peyvê, ser vê iştexaliyê, ser vê şehdebînê sabit bike. Lingê wî naşemitîne fil heyatî dunya, hem dinyayê de we fil axîretî hem jî li axîretê de. Yanî manî me qebr jî. Ew jî qismekî axretê ye. Wextê ku mû mir, qiyameta me rabî. Mû qiyameta me ya biçûk rabî. Yanî qebr jî alema berzexê, alema qebrê, ew jî alemek dî ye, cuda ye wey vê alema heya dinyayê ji wê pêştir yanî nîzîk axretê ye. Muttefequn aleyh, ev hedîsa Buxarî û Muslim her du neqil kirine. Em guhayê hedîsa 429 ê. Ve an Enesin an Resûlîllahî sallallahu aleyh ve selleme, Ji Enes hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, ew jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku Pêxember hûrî gotiye, Innel kafira îza amile heseneten ut'ime biha tu'meten fid-dunya, Wextê ku mirovê kafir tiştek qenc kiriye, tiştek baş kiriye ji bo însaniyetê, ji bo dinyayê, ji bo mexlûqata, ji bo heywanata tiştek baş kiriye, Ut'ime biha tu'meten fid-dunya, Xwedê dinyayê de rizq dike nesîbê wî. Yanî qezenc dike, qezencekî dunyewî dike nesîbê wî. An rizqê wî fireh dibe, an seadeta mala wî xweş dibe. Yanî Xwedê wî qenciya wî kafirê jî li dinyayê de nahêle pê mukafat, nahêle bê mukafat. Yanî li dinyayê de Xwedê tiştekê dike nesîbê wî, rizqekê wî fireh dike. Ve emmel mu'minu, lê belê kesê mu'min, fe innallahe yudexxiru lehu hesenatihi fil axire, Xwedê xîrên wî, mukafata xîrên wî jê re hiltîne axiretê, jê re dihêle axiretê, qiyametê. Ve ye'qibuhu rizqen fid dunya ala ve ala ta'atihi, ve ye'qibuhu rizqen fid dunya ala ta'atihi. Lê belê wextê îtaya Xwedê bike rizqê wî jî diditê, rizqê wî jî nabire, rizqê wî jî diditê lê belê mukafata axret mukafata wî jê re hiltîne axretê jî. Yê axretê jî dîsa mukafata wê qenciya wî biditê. Yanî yê kafir mukafata wî li axretê tinîne. Mukafata wî çi bi li dinyayê ye. Ve fî rîwayetin, rîwayetik di de hûrî hate, Înnallahe la yazlimu mu'minen haseneten yu'ta biha fid-dunya ve yucza biha fil-axire. Yu'ti biha fid-dunya ve yuczi biha fil-axire. Gerek welî be. Ve emmel kafiru feyut'imu bi feyut'amu bi hasenatin ma amile lillahi teala fid-dunya hatta iza afda ilel-axireti lem yekun lehu hasenetun yucza biha. Çi gotiye Enesê kurê Malik ji pêxemberê Xwedê çawa neqil kiriye? Pêxember gotiye, Înnallahe la yazlimu mu'minen haseneten. Xwedê heqê ti mu'minan naxwe û qenciya wî da. Qencîkê bike Xwedê qet'iyen heqê wî naxwe, zia nake. Yu'tî bîha fid dunya we yuczî bîha fil axire. Hem dinyayê de mukafata wî diditê, Yanî rizqê wî fireh dike, seadeta mala wî xweş dike, dilê wî geş dike, mesûd dike, dilxweş dike. Ve yuczî bîha fil axire, axretê de jî mukafata wî dide, sewab û xêra wê li axretê de jî yê bîne pîşiya wî, yê bide wî. Ve emel kafîru, lê belê kesê kafir, feyut'emu bi hesenatin ma emîle lillah. Yanî ev ma ma a nafiye ye. Xwişk û birayên dela. Ez min gel kitêba de nêrî heç wekî yanî mana ew ez ê manayê bijim ku çawa be ew ne ma nafiye ma nafiye be. Feyut'emu bi hesenatin ma emile lillah. Mukafata wa qenciyê xwe nastîne ew qenciyê ku ne ji bo Xwedê kirî. Çimku kafir e. Ji bo Xwedê qenciya nake. He, Xwedê mukafata wî naditê, ew beyhûde çûye fi dinya. Li dinyayê de ne ji bo Xwedê kiriye, Xwedê nexê. Xwedê li dinyayê de ji bo wê qenciya ku ne ji bo Xwedê kirî, Xwedê rizqê wî diditê. Yanî xorna wî, xornê de rizqê wî diditê, rizqê wî fireh dike. Heta îza afda îlel axiretê, heta çûye axiretê, Lem yekun lehu hesenetun yucza biha, vêca xêrê wî namînin û vêca mukafatê bistîne, hemberî wa mukafatê bistîne. Xêrê wî namînin ku mukafatê bistîne. Mukafata xêrên xwe, qenciyên, qenciyên xwe, kiryarên xwe yê qenc hemî li dinyayê de standiye. Xwedê nam ne deyndarê ti kesê, çi kafir û çi mu'min. Kesê qenciyê bike yê kafir li dinyayê de mukafata wê dibîne, lê belê yê mu'min hem dinyayê de hem di axretê de mukafata wê dibîne. Ma'na hûrî durust e, lê belê eger hûrî mu ma'na bike, feyut'emu bihesenatin bihesenati ma amile lillah. Eger mu bike mudaf, ew ên erebî zanin hûn fêhm dikî, ên erebî zanin dostên me, Zanin min gotiye çi? Yanî bi hesenatê ma emîle lillah. Ew xêrên ku ji bo Xwedê kirî, Xwedê rizqê wî dide tê. Qey ma qey ne kafir e, çawa ji bo Xwedê xêra bike? Xwedê nenas e, Xwedê nenas e. Yan jî muşrik e, waya Xwedê zane Xwedayek heye, lê belê şirîka jê re çêdike. Yanî lê belê mumkin ma a nafiye Yê ew çêtir e, mano pêtir disalih e. Belê, em guhayê hedîsa 403, 403, Ve an Cabirin radiyallahu anhu qal, ji Cabir hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Qale Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu ve selam hûrî got, Meselu salawatil xemsi kemeseli nehrin Carin xemrin ala babi ehadikum yagtesilu minhu kulle yewmin xemse merratin. Rewahu Muslim. Pêxemberê Xwedê gotiye çi? Meselu salawatil xemsî, Mînaka pênc mîjên fars weke çi ye? Pênc mîjên fars weke çi ye? Dimîne çi? Mînaka wê weke çi ye? Kemeselî nehrin carin weke rûwekê ye, rû. Cûbar, cûbareke ye û carin xemr mica ew cûbarek welî bûş, royek welî bûş, ela babê ehedikum, ber mala hewe ra, ber mala, ber deriyeyek hewe ra biherike, royek hebe, em bijî cûyek hebe, cûyek welî avê a mezin hebe, ber derê mala mo ra biherike. Yagtesilu minhu kulle yewmin xemse merratin. Bêje ew însanê ew cû, ew rûbar, ew cûbar li ber mara wî re derbas dibe, rojê pênc neqla xwe li wê avê de bişû. Xwe qey qirîj dimîne ser? Qirîj, pîsîtahî dimine pê ba? Na! Pênc mêjê ferz ji holî ne. Hingî mû mêja xwe bike, mû xweş gunha dişûy, gunhê biçûk temamen dişûy û gunhê mezin ew aydê Xwedê ye. Xwedê kare wa efû jî bike û kare mû ceza jî bike. Lê behke mû tewbe îstixfar bike, Xwedê ehd daye, daniye ser xwe ku mû efû bike, ku mû efû bike, gunhên biçûk mû paqij dibe. Weke mû rûyek derê mala mû re derbas bibe, mû rojê pênc neqla, pênc cara li wî rûyê de, wî cûyê, wê cûyê de xwe bişûyî spehî ku çawa qirîj namîne mava, welî mirovê pênc mêjê xwe yê ferz gora usûl û adaba wê bike, welî gunhê wî paqij dibin. Belê, Rewahu Muslim, ev hedîse hem Muslim neqil kiriye. Ve an Îbni Ebbasin radiyallahu anhuma qal, ji Îbnu Ebbas hatiye neqilkirin Xwedê jê raz be dibêje, Semi'tu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme yequl, Min ji Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem seh kir, hûrî digota, Ma min raculin muslimin yemutu feyequmu ala cenazetihi erbe'une raculen la yuşrikune billahi şey'en illa şeffe'ehumullahu fîh. Tibbî misilman tenê ne ku bimire û veca ser cinazê wî 40 mirov nimêj bikin. 40 mirov, 40 însan, 40 însan li ser nimêj bikin, mêja miriya li ser bikin. Lê belê veca ew ewên ku çûyîn ser cinazê wî ne muşrik bin. Yanî şirîk ji Xwedê re çênekiribin. Îlla şefe'ehumullahu fîh, mutleqa ve mutleqa, bêguman Xwedê yê mehdera wa, şefaeta wa li derheqê wî de qebîl bike. Yanî melîma mîjo miriya dua dua ye. Selewata ser pêxemberê Xwedê ye û dua miriya ye, saxa re, ji miriya re, ji yê cenaze re mû dua dike. Allahumma ighfir li hayyina wa meyyitina wa şahidina wa gaibina wa zekerina wa unsana. Allahumma men ahyeytehu fe ahyhi alel islam wa men teweffeytehu teweffeytehu minna feteweffihi alel îman. Mûlî jê re dua dike. Ha, vêca ev bi weke mehderkê, şefaetekê Xwedê mutleqa şefaeta wa insana li derheqê wî de yê qebîl bike. Belê. Yanî ev mana vê çi ye? Lazim e mo dost û muhebê xwe zêde bike ku xel bên ser cinazeyê mo. Xel mirovê dost û muhebê wî zîde bin, xel hejê bikin, xelkê biçin ser cinazeyê wî, biçin ser tirba wî. Belê, em hedîsek dijî bixwînî, Ve an Îbnî Mes'ûdin qale, Kunna ma'a Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme fî qubbetin nehwen min erbeîne. Ji Îbnî Mes'ûd hatiye neqilkirin hedîsa 432. Dibêje, Em nik pêxemberê Xwedê bî, kunna ma'a Rasûlîllahî fî qubbetin, li bin kûnekê bû, kûn çadir, bin çadirê em û çadira welî weke qubbê, ne ku ew çadirê me yê welî pehn, ew çadirê welî weke kumbetê, weke qubba, em bin çadirikê va bî nik pêxemberê Xwedê û nehwe erbeîne, nîzîk 40 mirova, nehwen mîn erbeîne, nîzîk 40 mirova, feqame, rabî ser xwe pêxemberê Xwedê hûlî got, Feqale, Etardewne en tekûnû rub'a ehlil cenne, Qey hûn razî dibî ku hûn çariyeka ehlê cinnetê bî. Çariyeka ehlê cinnetê ji ummeta Muhammed be. Hûn hewa ev hûnî divê? Qulna ne'em, got me wala me divê ya Resûlê Xwedê çariyek baş e. Çariyek yanî. Qale, Etardewne en tekûnû thuluthe ehlil cenne, Qey hewa divê hûn bibî sêhka ehlê cinnetê. Sê behr û behrîk yê ehlê cenetê, qulna ne'em got me got Xwedê belê, me got belê ya Resûlê Xwedê, qale wellezî nefsu Muhammedin biyedihî, ev wî zatê son dixwim, wî Xwedayê son dixwim ku canê min li destê wî de, înnî le ercu en tekûnû nisfa ehlil cennetî, ez hûvîdar im, ez hûvî dikim ku hûn nîvê ehlê cenetê bî, nîvê ehlê cenetê ji ummeta Muhammed be. Hûrî min hûvî ji Xwedê heye, hûrî umîda min heye, we zalike ennel cennete la yedxuluha illa nefsun muslime, çimku ji xeynî însanên misilman, muslim, naçe cennetê, yanî cennet tişt derî ku welî ye, ji xeynî kesê muslim, tam teslîmî emrê xwe, muslim ne ku em jî ew ê ku tabî, tabi'ê ummeta Muhammed tenê, Tabi'ên Mûsa jî, Îsa jî û Îbrahîm jî ew jî hemî muslim bîn. Muslim mana wê çi ye? Yanî ew ê teslîmê emrê Rebbil Alemîn bî, emr û nehyê Rebbil Alemîn pey anî ji dila safî, ha ne mirovê misilman be, muslim be naçe cinetê. Cinetik derêk welî, cinet derêk welî ye. Ve ma entum fi ehli şirki illa keşşe'aratil beydai fi cildi thewril eswed. Hûn li nav muşrika de, li nav xeyrê muslima de weke mûkê spî keşşe'aratil beydai fi cildi thewril eswed weke em bijîn noqteyê spî li nav ser çermê gayê reş, ga, gayê reş hebe vê carî belekek spî li çermê wî be. Yanî hin mûyê wî yê spî, hin mûyê hin mûyên wî spî bin, mûyên wî yê dir reş, lê belê belekê spî be, hûn hewqa hindikî li nav xeyrê muslima de, lê belê welî jî hûn ê bibî nîvê ehlê cinnetê, hûn ummeta Muhammed. Belê. Û ew keşşe'erati sewda'i fi cildi thewril ehmer an jî goyê sor vêca belekik mûyê wî reş be yanî belê biçûk bele bele belekokîk reş yan jî spî çermê dewaro mezin de ku çiqas tiştek biçûk e hûn nav insana de hûn hewqa hindikî lê belê cinnetê de hûnê hewqa pir bî yanî bêhtirê ehlê cinnetê yê yê ji ummeta Muhammed be. Belê. Xwişk û birên delal bila vedê bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.